Application et ajê dibêjim. Hûn ke êkê em deyne karî dê qûtavî daxil bîtin, dê kûdê xulê de, di navê xulê de tin û dê dersê xwe tê de bînîtin. Gelek dê baş bîtin. Heke qûtavî hey saetekê tê bigehîtin, yê hey dê 5 saeta bû bêjî tê têgehîtin. Yani eve dê wextî jî kêm ket, zehmeta mamostayî jî di ber avê de naçîtin û her wesa zarokê lawaz jî namînîtin. Me bawer nedikir ez wekî keçeka Kurd dê şêm gel Emrîka, Brîtanya û Newzîlanda rêve bem. Çimkî me li Kurdistanê ev şûle rastî nebûn û me nexîndîne. Bes xwe ez her gel hindê me, her mirovek, her rojek baş emrê te çîtin tu xwe pêş bêxî. Xwest nû ke dohênaniyet sonahî ketî. Ege hikûmet piştevaniya min biketin ekîd ez dê dest pê kem û hekû dibêjin bi serekê bilind be û dê yanî yo keyf xweş bim. Eke te viya te dohêner hebin ekîd dê teknolojiyê pêş êxî. Yanî xilas dinya yo ketiyet şerekê teknolojiyê mezin de zanist û teknolojiya êkemîn rêke ku tu yeksaniyet navbera nêr û mê de çêke kiç û kurî û her wesa jî şikandina baznê hejariyê. Çimkî nûke ev her duke gelek giring in. Heke ew nemîne nav miletî de ekîd. Dinyayê hemiyê 39 milyon mubarmic me heyîn web developer Iraqê Kurdistanê ez bêjim yanî jimara gelek gelek kêm e bes elhamdulillah me dest pê kirî û em amadeyî ne çiya me şoy destê me de dike. Nûke piştî hatiye ragihandin 258 milyon kes li cîhanê hiştawa neşiyayne bixînin. Yanî wa şansê xîndinê nîne û her wesa 617 milyon yê heyîn wekî zarok û sinêle ew pekkeftîne neşiyayne bixînin. Kompûter gelekê giring e çimkî zarokê me bi kar tînin û xilas vê carî nûka pê ve ew xwe hekû bûye wextê koronayê hemî bû online. Vêca gelek yo giring e zarok tê bigehît kompûter çi ye û û û bigehîne gel dewletê pêşkeftî bo bikarînana kodînkê û çêkirina websayta û xîndina lûxetê wekî PHP û HTML û Java. Min hindek pêşinyarê dî hebûn ew jî zêdekirina wanekê bi navê rewişt exlaq gelek dê bêjine min wanê exlaq û rewişt mal e bes pa gelek yo giring e zarokê me bizanî sere deriyê digel dewrûberê xwe ketin û ku di çawa rabî tu rînît heta dê çawa bi xêr hatin û mêvanî ketin gelek rewiştiyê giring û her wasa min diviya wana ku jî bihête zêdekirin wekî yanî yo keyfê ye wekî yariyê ye bes pa encamê tê gelek dê baş bin ew jî hekû bên brain games yariyê min bêşkîne yanî biçîk tiştî pêk veket û xirab ket û lê bigerî ka dê çawa xirab û dê çawa çêkete be û ya ji hemiyê giringtir çêkirina application'a ye ev ê hekû dibêjin Rojekê ji roja Xwedê neket îşallah bes heke dinya bibî te cakê ji korona bihêne girtin û wekî qutabxanekê bi applicationê daxil bibin.